Careke din silav û gulav ji navenda bûyerê fêm guhdar û temaşevanên me. Wekî ku me diyar kiribû ji xwe ji serê sibê de ku ê mêvanek me di riya xeta telefonê re hebe ew jî birêz Sêfînaz Evdikê Hevseroka Komîna Fîlm ya Rojava ta ku em rihniyê bavêjin ser Mehrecana Rojava ya Fîlman ya Navdewletî ku wê bi kopya xwe yê çaremîn bê lidarketin. Em ê bibêjin roj baş bona mamoste Sêfînaz Evdikê. Roj baş. Roj baş bona te. Spas, sax bî. Dixwazin destpêkê bi kopya çaremîn ya Mehrecanê dest pê bikin. Dixwazin hûn ji me û temaşevanên me re diyar bike behsa hûrgiliyên zêdetir li ser Mehrecanê bike. Mehrecan îsal dîsa wê dema xwe de be di 13 meha 11 de di bîranîna sînema Amûdê de, şewata sînema Amûdê. Derveyî wê mijarekî taybet ji bo mehrecanê me îsal hazir kiriye. Mijara me jî ew bû ku piştî ku sala yekê ye îsal wek Bakurê Sûriyeyê, Rojava û Bakurê Sûriyeyê em bi aştiyane hemû gel bi hev re dijîn. Me yanî me mijar kiribû ku pirnetewbûyîn û şahiya bi pirnetewa. Ji do de agahî wilo nabêjin lê yanî heta niha me wilo gotibû. Aştiyanî aştiyane bi hev re jiyan kirin. Kerem ke. Belê, kî sponserê vê mehrecanê wê ji alî kê dibe em bibêjin tê rêxistin kirin, tê lidarketin? Mehrecan ji aliyê Komîna Fîlma Rojava de tê rêxistin kirin. Bi piştgiriya Desteya Çand û Hunerê Belê. û ji xwe Komîna Fîlma Rojava saziyekî girêdayê Tevgera Çand û Hunera Demokratîk e. Belê. Girîngiya lidarxistina mîna va festîvalan. Girîngiya lidarxistina van festîvalan ji xwe ev çar sal e em ew dikin. Derveyî wê jî gelek projeyên me hene wek nîşandana fîlman. Her sal armanc heye û armancê me sabit ye ku salane berdewam in. Armanca me îsal ku em êdî wek înstatuyek sînema ava bikin, wek sazîbûyînekê ji bo sînema em ava bikin. Hem aliyê prodîksiyonê hem aliyê prodîksiyona hevpar bi bi şirketên din re xebatên ku çêdibin têkevin duzenekê de yanî çêkirina fîlma êdî wek xebatekî salane were kirin. Lê armancê me sabit yên ku her sal em bi wan festîvalê çêdikin yek ji wan belavkirina çanda temaşekirina sînema ye li hemû Rojava. Wek ku em timî qal dikin demên dirêj bû miletê me bêyî fîlm mabûn. Em wek erkekê li ser xwe radikin him Mehrecan him Komîna Fîlma Rojava ku ev çand gerek dîsa vegerê û milet li fîlman binerin. Him jî em karibin kêfxweşiyekî têxin dilê milet de yanî şahiyekî çandî kêfxweşiyê. Derve wê jî wek qadekî vebe ji bo sînemager, ji bo milet werin ber hevdû, proje werin nîqaşkirin, sînemaya ku em çêdikin, fîlmê ku em dixwazin çêbikin çawa ye em karibin bi hev re vaya proja bimeşînin. Mehrecan dê li ku derê li dar bikeve, li kîjan bajaran bibêjin wê nîşandina fîlman hebe? Mehrecan wek merkez Qamişlo ye. Merkezê duyemîn Kobanê ye. Belê. Derve wê mehrecan li şeş bajara tevlî Qamişlo û Kobanê li şeş bajara tê nîşandan. Erê li Dêrikê jî yanî sê ciyê me sereke hene Qamişlo, Kobanê, Dêrik. Derveyî wê Serêkaniyê, Girê Spî em difikirîn. Hesekê. Belê. Hîna em di nîqaşa de bûn ji bo Tebqa jî. Derveyî wê li kampê koçbera were nîşandan. Li Şehbayê, li Mexmûrê, li Rojkamp û li Şingalê. Belê. Çalakiyên Mehrecanê teno tenê gelo wê li nîşandina filman be yan wê çalakiyên cûr be cûr hebin? Îsal em hewl didin ku mêvanê me yên navnetewî hebin. Mêvanê me him wê cûrê festîvalê bin him jî kesên ku werin him kargeh wê bên çêkirin. Kargehên ji bo çêkirina belgefîlman, kargehên ji bo teknîkên di hundira fîlm de çawa ew teknîk tên bikaranîn, ji bo makyajê kargeh wê çêbibe. Ji bo mijara me sereke ya îsal ya şadbûyîna bi pirnetewan me'redek ji bo vekirinê me hazir kiriye. Derve wê jî wê panel û semîner û nîqaşên ser projeya çêbin bi prodûserê ku ji derve re werin ku çawa êdî em ê projeya xwe ji vir de bimeşînin. Niha Mîhrecan li ser asta Rojavayê Kurdistanê ez bawerim li ser asta navdewletî tê lidarketin. Gelo tevlîbûnên ji deverê em bibêjin ji Rojava derhêner gelo tevlî dibin bi fîlmên xwe an ku ji derve jî hene em bibêjin Filman ji bona we rê dikin, dişînin? Îsal ji xwe ne sala yekê ye, ev çar sal e kêm zêde hinek têkiliyê me çêbûne. Yanî ser qadek navnetewî em di têkiliyê de ne. Îsal heta yanî serlêdan ji xwe do hate girtin deriyê wê. 3000 fîlm ji me re hatine, derveyî fîlmê kurdî. Tenê navnetewî 3000 fîlm hatine. 3000 fîlm. Erê, ji ber ku fîlmên kurdî ne di rêya platforma a ku me danîbû ser înternetê re hatine, wana taybet yan bi dest hatin yan bi rêya e-mailê re hatin. Ji ber ku derhênerên kurd hemû nikarin xwe bigihînin wê platformê lê aliyê navnetewî de tenê 3000 fîlm ji me re hatine hetandin. Ji xwe te behsa 3000 fîlman kir ku ji derve jî tevlî we dibin. Çawaniya têkiliyê bi derhênerên derve re hûn çawa têkiliyê bi war dikin ta ku tevlî mêhrecanê bibin? Anha ji bo tevlîbûna fîlman ji xwe platformek vekirî hene her kes ku bixwaze dadixîne yanî nivîsê me hene armancê me ji festîvalê ev festîval ji bo çi tê çêkirin li ku tê çêkirin platformek vekirî ji bo her kesî ku karibe fîlmê xwe serî lê bide lê meselen fîlmên taybet derhênerên taybet him lejnaya tehkîm a ku em dixwazin wan bînin rojava evana em Di nava pênc salên ku Komîna Fîlma Rojava de ava bûye, têkiliyên me çêbûne bi destgehên sînemayê re yê li derve. Di rêya wan re em dikarin bigihêjin navên ê ku em dixwazin bi wan re têkevin têkiliyê. Komîta Amadekar ya vê mihrecanê heger hûn behsa wê ji me bikin ji çend kesan pêk tê, kî ne, kar û xebata wê em ji nêz ve nas bikin. Komîte ne tenê yek komîte ye. Yanî ana sê çar komîteyên me yî festîvalê hene. Ji rêya komînê tê birêvebirin. Lê komîteyên me yî taybet yên ku fîlma temaşe bikin ê yanî berî biryardayînê ku ev fîlm tevlê be ya nebe. Ew komîteyek taybet heye, hinek sazî û dezgehên me yî rojava ne, endamên me yî komînê ne û hinek hevalên me yî ji derveyê ku bi sînema re mijûl dibin. Komîteyê me yê aborî hene, komîteyê me yê teknîkê hene, komîteyê me yê dîtbarî hene, yên dîzaynê hene, yên ku website çêdikin. Hemû bi hev re di rêya komînê re tên birêvebirin. Her hevalekî komînê li ser xebatekî ji van xebatên festîvalê disekine. Em behsa beşên fîlman bikin. Ez bawer im gelek beşan vedihewîne di nava nîşandina fîlman de, fîlmên dirêj yê Em bibêjin niyê belgekirî hene, heger hûn behsa wê jî ji bo name bikin. Di hundirê pêşbirgê de niha sê beş hene. Beşê kurtefîlma mijar vekiriye yanî animation be, belgefîlm be, fîlmê rîwayî be ewana ji bo kurtefîlma vekiriye. Beşê belgefîlma, belgefîlm mijara berxwedanê digire dest yanî belgefîlmên dirêj mijara berxwedanê digirin dest. Û beşê ê fîlmên xeyalî yê dirêj, ê rîwayî yê dirêj. Belê. Ewana jî mijara netewên cuda, çandên cuda yên ku li ser li hemû welatan yên ku li ser çanda xwe mane, yên ku parastina û di van fîlman de jî qala wê kirine. Ev mijar dikeve pêşbirgê. Derveyî pêşbirgê çend fîlmên taybet hene yê ku me xwestine ji bo Rojava. Fîlmên yanî yê nû ne jî û hinekî kevn ne jî yê ku em dixwazin bi gelê xwe re parve bikin ê ku dikevin xizmeta mijara me ya sereke ya mihrecanê. Hûn wan mijaran ji bo na derhêneran destnîşan dikin yan çawa? Erê rast e. Ewana yek ji şert û mercên me yê ê ku serlêdana fîlman e. Mercên tevlîbûnê eger em behsê bikin bi çi şêweyî yê ta niha ji xwe te got 3000 fîlm. Hûn behsa mercên tevlîbûnê bikin ji bona me. Em me gelek mercên zehmet dananîne ji bo tevlîbûnê, taybet ji ber ku em li Rojava ne em jî dixwazin fîlmên xwe bişînin festîvala em gelekî astengiya derbas dikin ku gelek şert û merc hene ku em li ji vê derka nikarin pêk bînin. Lê ji girîngtirîn mercên fîlmên ku têkevin pêşbirgê de yek ji wan têkevin xizmeta mijarên ê ku me hilbijartine. Di do ji wan demên taybet hene ji bo kurtefîlma û belgefîlma û fîlmên dirêj. Û ya sisê jî fîlm piştî 2018 hatibin çêkirin. Fîlmê nû bin ji bo ku yanî em mijarên nû karibin li vî derka vekin him jî wek asta mihrecanê ya navnetewî gava ku tu fîlmên nû bixwazî ew mihrecan li te derbasî astekî din dike. Heta nînha ji xwe hûn dibêjin 3000 fîlm hatin erêkirin yan tenê em bêjin beşdar bûn û nê ji nava wan Fîlman çend fîlman hilbijêrin yan çawa yî? 3000 fîlm ji xwe nikarin nîşan bidin. 3000 fîlm gelekî zehmet e nîşandana wan. Ji xwe program programekî me yî pênc rojan nîşandan heye, di roj jî vekirin û girtin e. Ji 3000 fîlman em dikarin heftê heta heştê fîlmî hilbijêrin. Lê ji xwe do serlêdan hatiye girtin ji ji do de heta. Serê mehê em ê bersivekî bidin derhênerên ku serî lê dane, êdî ê ku fîlmê wan hatine qebûlkirin û yê ku nehatine qebûlkirin. Li gorî şopandina te fîlmên ku hatin hetanî niha bêjin mijarên wa çawa ne û bi çi zimanan e gelo bi zimanê îngilîzî tê wergerandin ji bo kurdî ji alî we ve yan çawa yî? Anha li platforma me ya serlêdana fîlman welat hene, navê welat dinivîsin hemû welatê dinyayê tê de hene, hemû jî ziman hene. Yek ji şertê me ku fîlm ne bi zimanê kurdî yan erebî be, wergera wî îngilîzî hebe. Em jî wek komîteya mehrecanê em wergera kurdî û erebî jê re çêdikin. Belê. Em bibêjin di dawiya mehrecanê de ji xwe xelat tên belavkirin. Hûn behsa xelata bikin komîteya em bêjin nirxandinê ji çend kesan pêk tê. Hûn bêhtir di pêşbirkê de li ser çi disekinin? Meayîrê teqîmê em bibêjin bi zimanê erebî. Komîteya nirxandinê ji xwe heta aniha diyar nebûye. Em di têkiliyê de ne bi têkiliyê de ne. Gava ku lez bibe em ê ji bo her beşekê çend kes jûrê wê hebin. Ji bo xelat me ji bo kurtefîlma sê xelat hene. Belê. Kurtebelge, kurteanîmasyon û kurtefiction. Ji bo belgefîlman du xelat hene. Baştirîn belgefîlma ku behsa mijara berxwedanê dike û baştirîn derhêner yan jî prodûsera jin ya ku bi fîlmê bi fîlm re bûye. Ji bo fîlmên metrajdirêj dîsa du xelat hene. Baştirîn fîlmê dirêj yê ku qala pirçandiyê dike û baştirîn derhêner an jî prodûsera ku bi vî fîlmê re bûye. Ji xwe te behsê kir ku mehrecan navdewletî gelo xelatên navdewletî wê hebin yan çawa yê tiştên? Ev mijar gelkî hate nîqaşkirin ku gelo em xelatên navdewletî û xelatên mehelî em bidin yên Li Rojava. Erê. Lê dûra me ew mijar me me rakir. Me kir tenê xelatên yanî ku ji baştirîn fîlm re be. Çima ji ber ku li her deverê li dinyayê gava ku festîval çêdibin yanî şeqek dikeve. Evana fîlmên navnetewî ne. Û evana jî fîlmê me ê hundirîn in. Ê me em dibêjin yanî ji bo me wek him komîteya mehrecanê him jî îdeolojiya ku ev mehrecan jê derkeve em dibêjin ferq tune ye. Fîlmê herî baş ew ê xelatê bistîne. Ev çar sal in ji xwe çar sal ku mehrecan tê lidarketin hûn çawa li çanda sînemayê li nava Rojavayê Kurdistanê dinêrin nerîna we gelo çanda sînema belav bûyî li nava milet yan çawa? Yanî heta ji me hat em bi erka xwe radibin. Yanî vê havînê anha projeyê me yê nîşandanê li gunda hebûn hevalên me pê radibûn. Rastî jî gundê ku em çûne yanî zaroka pir bi kelecan re bûn û dixwazin carek û du du û sisê û çar were nîşandan. Li hinek ciya jî dibêjin ku me berê dîtiye berê ku hatiye jî nîşandan. Ji ber wê em zanin ku kêm zêde belkî em negihîştine her derê lê heta astekê em gihîştine yanî nav miletê Rojava taybet bi rêya festîvalê û nîşandanên havînê. Belê. Gotinek dawî ji te bibihîzin birêz Sefînaz. Ez gelkî spasiya we dikim. Hêvîdar im ku festîvala me pêk bê. Yanî anha ji xwe em hemû tiştê ku em diaxivin em li ser rewşa heyî em diaxivin. Lê wek ku her kes dizane dorê veberiya xweser elan kiriye ku miletê me bi hemû netewê xwe herin ser sînoran. Li gorî rewşa întîşarê em ê tev bigerin û heger em ê xebatê xwe jî berdewam bikin heta dawî û heger festîvala me pêk were jî ew bi xwe serkeftinek e. Belê. Serkeftinê ji bona hêvî dikin zor spas ji bona tevlîbûna te birêz Sefîna Zaf dike hevseroka Komîna Filmî ya Rojava zor spas ji bona vê derfetê. Gelek spas kêfxweş bûm. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer ji xwe li vir jî em ê rawestin. Keliyekê gulava sibehê bi we re berdewam bikin dûr neçin.